Me tevan ji gelek kesan û ji gelek cihan bihîstiye ku dibêjin mirov dikare tenê 10% mejiyê xwe bikar bîne. Berî her tiştî ez bibêjim ku ev yek ne rast e. Em dikarin bibêjin ku ev tenê gotegoteke hatiye belavkirin, bi taybet bi rêya filmên Hollywoodê. Di filmên mîna Lucy û Limitless de ev yek hatiye nîşandan. Di van filma de lîstikvanan hebek dixwar da ku bikaribin 100% mejiyê xwe bikar bînin. Belê, filmên gelek balkêş in, lê bi temamî xeyalî ne. Pisporên mejî û damara dibêjin, mirov dikare di nava rojekê de 100% mejiyê xwe bikar bîne. Lê nikare hemwext di yek kêliyê de yan di yek deqeyê de 100% mejiyê xwe bikar bîne. Em tev dizanin mijara mejî hinekê aloz e û ne zelal e. Me hîn nekariye em bi temamî mejî nas bikin. Divê em zanibin ku piraniya enerjiya mirov xerc dike ji bo xebitandina mejî ye. Mejî haj ji xwe heye, ew dizane çiqas pêwîstiya xwe bi enerjiyê heye û gelo ew enerjiya pêwîst jê re amade ye an na. Dema dibîne ku enerjiya heyî têra 100% karkirina mejî nake, 30% mejî ji qada karkirinê derdixe, carna zêdetir, carna jî kêmtir. Bi we re jî çêbûye, dema ku tu fêrî cihekê bibî, tu dikarî li wî cihî di tarîtiyê de jî karê xwe bikî. Ev karê mejî ye. Ew hewl dide fêrbûnê çêke ku karê xwe asantir bike û enerjiyê kêmtir bikar bîne. Ji bo hûn her carê bela xwe li mejî nedin û bêzar nekin, ew karekî dike ku hûn ji bo çareserkirina meseleyekê nefikirin, wek adet bi awayekî xwezayî zanibin û wî karî encam bidin. Lê mejî her tim tiştên baş fêrî mirov nake. Ew ji her adet û fêrbûnên ku karê wî asan dike re nabêje na û hewl dide cîbicî bike. Wek kişandina cigareyê yan pirsgirêkên din wek xwarina neynûkan û gelek tiştên din. Tevî ku em dizanin gotegotê ku dibêjin mirov tenê 10% mejiyê xwe bikar tîne ne rast in, lê pisporên mejî û damaran di wê baweriyê de ne ku em hîn jî 100% mejî nas nakin. Ew dibêjin ya ku em dizanin û nas dikin ne hemû hêza mejî ye û potansiyela wê gelek ji wê zêdetir e. Ji bo ku mejî fêr bibe pêwîstiya xwe bi wê yekê heye pile bi pile biçe jûr. Bo nimûne eger hûn dixwazin bibin profesor, divê hîn di polê yekem de mejiyê xwe fêr bikî û hêdî hêdî ji tiştên biçûk bigihêjî tiştên mezin. Bo nimûne dixwazî fêrî notayên muzîkê bibî. Dema tu tiştekî jê nizanî, mejiyê te nakişîne û ji te re gelek zehmet tê ku tiştên gelek hêsan in jî fêr bibî. Lê dema tu pile bi pile fêrî vê muzîkê bibî û biçî jûr, tê bibînî karên ku berê ji te re gelek zehmet bûne, niha bûne wek ava vexwarinê. Ji ber mejî adet kiriye ku wisa fêr bibe. Tu mejiyê xwe di her karekî de baş bixebitînî, dê ew kar encamgir be. Em hemû dizanin mejî ji du beşan pêk tê. Beşê rastê yê mejî aliyê çepê yê beden kontrol dike. Beşê çepê yê mejî aliyê rastê yê beden kontrol dike. Hinek dibêjin kesên destê çep bi kar tînin jîr in. Hinek jî dibêjin na yên rast jîrtir in. Yek ji van jî ne rast e. Ev tenê bijardeya mejî ye. Tu vî karî fêrî mejî dikî ka tê destê çepê yan yê rastê bi kar bînî. Yan jî bi her du destan karê xwe bikî. Lê vê ji bîr neke, di rojekê de nikarî vê tiştê biguherî, divê pile bi pile biçî jûr. Tu kes di rojekê de nebûye profesor û zanyar. Her dibêjin em çawa dikarin 100% mejiyê xwe bi kar bînin. Çawa 87 milyar esabên di nav mejî de ne di kêliyê de çalak bin. Pispor dibêjin tişteke wiha ne pêkan e û ne mumkin e. Tenê bi yek awayî mumkin e, ew jî di filma de. Pisporê mejî û damara dibêjin eger tişteke wiha di mejî de çêbibe dê bibe sedema sîjêr ku em jê re dibêjin ji ser hişê xwe çûn. Mirovek dema her tim di nava fêrbûnê de ye, her çi dibe bila bibe, em bibêjin fêrî şofêriyê dibe yan fêrî ziman dibe yan jî fêrî sazekê dibe yan helbestekê ji ber dike, ev hemû weke werzîşekê ne ji bo me jî. Bedenek bihêz û bi masûlke tê wateya ku werzîşeke baş kiriye. Mejiyek tijî bi heman awayî ye werzîşa wê zêde ye. Ji ber mejî hêdî hêdî tijî bûye û mejî ewqas çalak e ku fêrbûn jê re gelek hêsan tê. Ti caran nehêlin mejî deriyan daxe û bêje hema çi bê bila bê. Ji ber wî demî mejî lawaz dibe û lawaztir dibe û fêrbûn jî jê re zehmet û zehmettir dibin. Bêguman em dizanin piştî sih saliyê fêrbûn zehmet dibe. Ne ku hîç fêr nabî, zehmettir dibe. Lewra divê di zarokatî û nûciwaniyê de mejî bê avakirin û mezinkirin. Dema di temenê sih saliyê de mejiyê te amade bê, wê demê jî fêr dibî. Ev fêrbûn û perwerdekirin dawiya wê tu cara tune ye. Mejî ji her tiştî re amade ye. Amade ye ji bo fêrbûnê û amade ye ji bo peskirinê jî. Pisporên mejî û damara dibêjin, dema mejiyê te amade ye, bi xwe bawerbûna te zêde dibe, ev jî dibe sedem ku stres û nîgeranî di bedena te de kontrol bibe û mejî nehêle meydan ji wan re bimîne. Ev dibe sedem ku fikrên negatîv ji nav biçin û ew kes xweşbîntir û pozîtîftir be. Wî demî kontrola fikrandinê di destê te de ye. Ev kontrol dibe sedem ku her stresa dixwaze derbasî mejiyê te bibe, pêşî lê bigirî û bidî aliyekê. Heta vir me fêm kir ku avakirina mejiyek bihêz û bêqusûr ku bi kamilî kar dike di destê me de ye. Ne giya û derman ji bo wê hene û ne jî tişteke din. Tenê ew werzîşa ku em rojane pê dikin giring e. Lê nefikirin dema mejiyê we gelek bihêz bû, tê wê wateyê di kêliyê de sedê sedê tiştên ku mejiyê we fêr bûye dê hemûyan bîne bîra we yan jî hûn ê karibin tişteke ecêb bikin. Me gotibû ev tenê çêrokên filman e. Em hîn mejî bi temamî nas nakin û em nizanin çiqas potansiyela wê heye. Lê heta vir me fêm kir ku tu çiqas mejiyê xwe bixebitînî tê encamên baştir bi dest bixî.